Ew mijûlî berheviyan e ji bo vê sermaya zivistanê û wan bi neçarî ve dar birîne. Çunkî gaza spî li vêre ya giran e û di îsal de bi tenê êk bermîl li ser wan hatiye dabeşkirin. Vêre gundên ser bi qeza Akrê ne. Sê sal in bi berdewamî dar dihêne birîn. Ev welatiye jî bi van darbirînan dilgiran in. Lê ew xwe bi xedirlêkirî dibînin. Birave çor pênc sala nav neda. Ewla min ji mecbûr e doro birîdê. Po doro heke ne birîd po dî dor ket. Yo da me êk bermîlo neftî, êk bermîlo neftî me dî çi lê ket. Ko biro xudon ayola ewa doro ji bibirre û memnû eş. Wanokan bibirin. Hekî vê rojî min tere tere ko doro bir huve jîngewa te biro min memnû eng bibirre. Ê bine memnû neftî bide em îş wanokenî. Weya onna. Hola mecbûr e. Li deverên çiyayî welatî bi kom diçin ji bo darbirînê. Lewra niha bazarê kirîn û firotina sopên daran jî germ bûye û xwasteka zorî jî li ser van sopan heye. Wala nûke pitir heye. Berî şeş heft sala nebûn, sopê daro nebû. Çunkî neft do hikûmetê nûke neft niye. Wala mecbûr e meselen daro bibirît û Ser fiyata sopa ji bo me boştir e bes po eger neftê bidin dor lay jîngeyê ve boştir bî nayêne birîn û. Li hin cihên Akrê darên hişk û ter dihêne birîn û hindek caran jî kirîn û firotin bi van daran dihête kirin. Qaymeqaymê qeza Akrê dibêje, çendîn bêrabûnên yasayî digel çend welatiyan hatine kirin û daxwazê ji hikûmetê diket çareyekê ji bo vê arêşê bibînît da ku êdî birîna daran bihête rawestandin. Hindek mefrezêd me yê di jîngehê û yê daristanê bi rastî me yê li wan ciha belav kirî û îcraatî ji me yê hatîne wergirtin û gelek halet jî hatîne rewanekirin bo dadgehê ev ên ku dar şiklekê hindê dibirîn ku bo ticaretê û bo firotinê. Guman tê danîne bermîlek zorê kêm e bo hawlatiya em jî digel dayîne belam meselen evro kel sinûrê nahiya dînar tê bermîlekê wergirtî hêşta li senterê Akrê ew bermîlî ji newergirtiye. Çendîn sal bûn darbirîn hatibû qedexekirin. Lê li van salên dawiyê de ji ber kêmî û dabeşnekirina gaza spî li deverên çiyayî bi kom welatî berê xwe dayne birîna daran ku ev jî dengvedaneka mezin li pişt xwe bi cih hêlaye. Dabeşnekirina gaza spî li van salên dawiyê de bi temamî rewşa welatiyan têk daye. Lewra weke ew dibêjin ew neçar in ji bo xwe parastin li sermaya zivistanê daran bibirin ku ev jî renga bandoriyeke mezin li ser jîngeha vê deverê dirust biketin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.